Zarokê xweşik kên ha apê we ji we re çîrokekê bêjê. Çi hebû çi tune bû. Çirçirko û du mûriyan hebû. Ê hûn zanin çirçirko sirf hobê piştrastbûnê û cilê pak e û bi kêf e. Mûrî jî di heyatê xwe de sirf diteebê ku sebî talê jî bileebê. Ê çirçirko ye, sirfî bi cilê pak e, dirivê, sêz dike, xwe çe dike, mûrî jî sirf gulê xwe yê mor li bedena xwe û li pişta xwe digerînê û arvanê xwe kom dike ku sebî zivistanê mihtace kesî û birçî nebe. Di vir de çirçirko di meşê ye dinêrê ku mûrî û herdî mûrî têne ji wê de. Çirçirko ye. Di vir de çi dike? Dige wana û dike bi wana bikene. Dor wan re xwe çe dike, çe dike, dibê hûne biteebine û ê bînê min jî wê sirfî bi cilê pak bê û wê sirf jî piştrast bê. Mûrî dibê erê erê. Mana wê sibe de zivistan nê. Wê tî berî xwe bi ku da kî? Ka arvanê te, ka xwarinê te? Divê de here lê. Divê eslen ê bînê we Xwedê dane ji ezêb re. Hebenê re teva gulê xwe piştê xwe gerandê. Êdî li vir bi çi dikê? Çirçirke. Divê lorke, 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 xatûnê lorke, me bi qurbane guliyê morke, xatûnê lorke û dor wan re darê û tê. Di vir de mûrî vê re çi dibêje? Dibê çirçirk û ti carî wanî meke. Koçoyê mûrî vê re dibê çirçirk û wanî meke, çirçirk dikenê û dûrê dikevê. Mûrî vedigerin arvanê xwe ser digirin û rû dinin. Şev dibê dîsa baran kevistê. Dûman û eca ji erdê radibê, êdî çirçir birçî dibê kê berî xwe bi kîjan qopî dakê. Wa dirvê birçî, wa dirvê birçî tê qopî mûrî. Li qêpi dixê mûriya biçûk derdikevê dinêrê çirçirk li qêpi sekinî dibê çi dixwazî çirçirk? Dibê wellahî ez hatime hûn hebek didi genim ceb midin ez bes xwe pê derxim hema vê zivistanê. Ez e havînê jî ji we re vegerîn me. Dibê çirçirk, ma nê bîra tê wa çawa ku me gulê xwe li piştê xwe digerand û te jî. Di vir de çirçirkî dî bi poşmanî dibê hibira bi xêra we bê, vê xetirê min samih bikin bes pê ez birçî nebim. Mûrî dibê erê. Nê bîra tê ku çawa min û va xwişka xwe biçûk me gulê xwe li piştê xwe digerand Te jî di ber me re diçû dihatî û te digot lorke lorke xatunê lorke û me bi qurbane guliyê morke. Wê çayê ku te xwe bi qurbane xêra Xwedê kira û te rizqê xwe kom kira, tu îro birçî nabî nadatî qapê me. Wa çayê ku em diteebin sebî sibeda em bileebin ku em mihtace kesî nebin. Sebî tu jî zanibî ku ne bi cilê pak û bi rivê pir e. Merî di vî zemanî de sebî mihtace kesî nebê. Çîroka me çû rehmetê û rehme li bavê cimatê.